Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê û mijara rêya du me mîvandariya Ebdulbasit Hemo di rêya Skypeê cîgirê Serokê Hevpeymaniya Opozîsyona Sûriyeyê me kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî. Mamosta Ebdulbasit Hemo eger tu dengî min dikî. Mamosta eger tu dengî min dikî. Mamosta Ebdulbasit Kongreya du bi dawî hat. Gelo mafên Kurdan di wê kongreyê de hate parastin? Roj baş dem baş bo we temaşevana. Rastî yanî ew daxuyaniya Riyadê daxuyaniyeke telayî bû yanî ji bonî Kurda bû ji bo Ereban bû ya ya Sûriya bû. Yanî her tişt bi tefsîl tê de nehatiye danîn lê tiştê ku baş tê de Ew gotina Komara Erebî Sûrî yan jî Inu Şe'b El Erebî tenê, gelê Ereb tenê ewna nehatiye diyarkirin. Hemû milet, hemû netew bi awakî wek hev lê meyzandiye û daxuyaniyeke di hemû xala de weke bingehekê pêşerojê tê wek lêvegerekê ji bo danûstandinê Cinêvê yan jî destûreke nû tê avakirin inu Sûriye ji hemû netewa ye. Netewa Ereb û Kurd û Suryan û Tirkuman evana yê her çar beşê esasî ne. Ser vê yekê jî ew ferq û cudabûna gela ev yek jekî meztir yan jî yek jekî cudabûn nedaniye dana. Baş mamosta, boçî Encûmena Niştimanî ya Kurd yan Kurdên Rojavayê Kurdistanê di vê kongreyê de bi yek şandê beşdar nebûn? Boçî bi du şanda bûn? Beriya her tiştî dixwazim bêjim Kongra Riyad, Kongra Riyadê cara yekemîn e hemû laşê opozîsyona Sûrî ku navdewletî û şanda û bêmîstora dixwest û yek rêz ji hemû opozîsyonê bê danîn. Di vê şandê de dema bin sîwana Riyada di dêya de Riyada ewil jî hat danîn, Memleka Erebî Siûdî de vexwendî hemû laşên opozîsyonê kir. Lê wek Kurd ne kesê di hundirê opozîsyonê hema hevpeymanê de ye û îtîlafê de, ewana wê beşê de jî vexwendî ye tê de. Ji ber ku laşên opozîsyonê çar laş bûn, Fesail bûn, kesê serbixwe bûn û wiha mehengî bû û platforma Qahîre platforma Mosko bû. Lê bi awakî dî jî Kurd hatin vexwendin wek ene kesê, bi awakekî inu beşa bi awakî dî jî hatin vexwendin. Ji ber vê yekê jî çi ene kesê di dervî wê û çi di di opozîsyonê de di hevpeymaniyê de yek alî yek laş hevra kongre dikirin û Siûdiya Erebî jî civînek bi Bi şanda Enekesê re beriya civîna Riyadê kir û ew tişta hate behskirin û vexwendineke taybet bû ji bo Enekesê. Baş mamosta. Mamosta gelek pirs dikin ku heger Encûmena Niştimanî ya Kurd bi di vê rêya dû de nebû yek, gelo wê çawa di pêşeroja kongreyên bê de li gel PYD'ê bibe yek yan jî heger ji wan hate xwestin? Kê yanî mebesta te Kurd? Belê. Encûmena Niştimanî ya Kurd bi du şandan beşdar kirin di rêya dû de. Eger ji wan hate xwestin di pêşeroja kongreyên bê de Cinêv heşt yan Asîtana heşt wê çawa li gel PYD'ê bibin yek heger ku li wir Encûmena Niştimanî bi du şandan beşdar kirin? Şanda Kurdî, Şanda Kurdî hevdû tekmîle kir weke wan ev danî sê ji kesê ene kesê ne. Îro ew kesê hatin amadekarin û pêşkêşkirin ser navê ene kesê ne li li di desteya bilind de ya ku hat hilbijartin duh êvarî. Lê di di Cinêvê de tim û tim ene kesê di hundirê opozisyonê de di danûstanê desteya bilind de amade bûye. Yanî ti cara PYD nehatiye Cinêvê weke şandeke vexwendî. Ewana çi eleqa ene kesê jê PYD re nûbware rûne yanî ew asta kurdî PYD re xwestiye û tifaq çêbûn û PYD pêl wa tifaqa kiriye. Baş e mamoste. Dabaşkirina kursiyan di beyannameya dawiyê de ku sê kursî li ser kurdan hatin belavkirin, hatin dabaşkirin. Gelo ew dabaşkirineke yasayî û rewayî bû? ku sê milyon Kurd li Rojavayê Kurdistanê hene. Bi tenê sê nûner wê beşdarî danûstandinên li gel rejîma Esed bikin. Helbet helbet ne bi dilê me ye heta talî yanî lê tiştê mumkin ev bû cara dîtir riyadayekê wek kesî di desteya bilind de bû. Îro sê ketin desteya bilind gavek baş bû. Ya bûye belgename bi daxuyaniya riyada bûye gelekî bilindtir e ji riyadayekê. Helbet daxwaziya Kurda çi qebûl be herê mirov ya dilê xwe ya armancê xwe bi ser bixê baştir e. Lê em nabêjin ya dawî ye û ya jî ya talî ye. Bêguman gaveke pêştir bû ji ya berê. Ewana mirov siyaseteke diplomasî xebateke di asta dewlî de tê avakirin û gerek Kurd li hemû meydanên dewlî û çi kongreyên ku di xizmeta ku ji bo çareseriya Sûrî gelê Kurd xwe jê mehrûm neke û doza gelê Kurd li ser masê bê behskirin û ene kesê texsîr neke di hundirê Riyadê de. Hemû hewldanê xwe gor nerîna xwe ge da diyarkirin wek gelek dibêjin wela lamerkeziya îdarî federalî hişkere ene kesê hemû endamê ku amade kirin ser rekijan û xistin biguherin û tehefûz kirin di îmzayê de. Ji ber ew daxwaziya ene kesê bi hişkere û zelal e. Bi hevpeymaniyê re jî di raya giştî de jî em wek federalî çareseriya herî baş bo Sûriye bînin. Baş e mamoste. Lê îro lê îro hevalbendê we opozisyoneke dî mêjiyekî dî hene ne heta dawî her kes qebûl kiriye di xeyara li pêşiya te divê tu şirîkê vî welatî bê yan jî tena xwe strana xwe û dîlana xwe bêjê. Wek çawa hinek xwe dîlana xwe dibêjin û dibêje wela me ev tişta qezenc bereke ji me re fermo bikin ew kesê ku dokoment qezenc kirina bi çend ereba re ya jî bi pêkhatiyê Sûrî re. Ê me wek ENKSê me bi hemû pêkhatiyê Sûrî re belgeyeke ku em bêjin Sûriya gelek netew tê de hene û ereb û kurd weke hev in û tirkuman û faris û belge di bin sîwana dîmistora de di bin sîwana dewleta herî mezin ya îro û rayê giring di hundirê erebî dewletê erebî de. Baş mamoste, we dawa federaliyê kiribû lê di beyannameya dawiyê de gotî rêveberiya navendî wê bidin Kurdan. Gelo ew li gor daxwazê we û li gor dilê we bû ew ku opsiyona baş. Na vekirî dibêjin ene kesê helwesta wê zelal e, federalîzm çareseriya herî baş e ji bo Sûriyeyê û wê pêşerojê jî ji federalî bê ji ber ku ne mumkin e çareseriya Aştiyê û destûrî bê Sûriya hemû pêkhateyê wê ne di riya federaliyê de. Ji ber riya herî baş federalî ye. Lê hinek hene ew zêhniyeta erebî, ew zêhniyeta her her bajarekî ku Beşar Esed û bi Hafiz Esed 50 salî mêjiyê erebe şiştibû dijatî çêkiribû ne zû zû wê fikrê hata dawî qe lê hino hino ew bingeh ava dibe û gelek ji wana jî bi qebûl dikin pejirên û û Îtîlaf piştevanek gelekî mezin ji bo ji bo wê daxuyaniya hanê kir û ew daxuyanî taybet beriya wê li di Îtîlafê de çareser bûbû û piştevaniya kesê Îtîlafê bû. Baş mamoste. Platforma Moskowê tevî ku çar kursî li ser wan hatin dabeşkirin, çar kursî di danûstandinên opozîsyonê de li ser wan hatin belavkirin. Tevî wê yekê nerazîbûna xwe di beyannameyê de di ya dawiyê de eşkere kirin. Mebesta Platforma Moskowê bû çi? Platforma Moskowê li ser kijan daxwazê kijan daxwazê ew beyannameya opozîsyonê red kir? Heta niha jî di nerîna opozisyona Sûrî giştî de Platforma Moskow nêzîkî rejîmê ye ser rejîmê de mehsûb e. Hinek ji wana tê de bûn, hinek ji wana ne tê de bûn, dudilî bûn û a dawî jî gelek hewldan bonî Platforma Moskow tevî opozisyonê bê, lê heta niha jî ew biryara dawî di arî dibe. Carna bê em pêre ne, carna bê ne pêre ne û kesên tê de hazir jî bûn, yanî ew fişareke Rûsya heye, Rûsya jî faktorekî giring e ji bonî Cinêva tê, ji ber vê yekê jî fişar dewlî jî hene û ew kesên Platforma Moskow ne ew hêza wilo gelekî giring û mezin e jî ku karibê bandorê li ser Kongra Riyadê bike. Baş mamoste, Buseyna Şaban ragihandibû ku divê çekdarên opozisyona Sûriyeyê dest ji çekan berdin. Gelo çekdarên ku beşdarî di Kongra Riyad du de bûne amade ne ku pabendî vê ragihandinê vê daxuyaniyê bibin? Mebest ne babesta Bûsene îro biryareke dewrî tê dayîn çareseriya Sûrî piştî DAIŞ'ê têkbûna wê biryareke siyasî teswîr siyasî bê danîn û ji ber wê yekê jî ew tifaqatê li astana dewleta Rûsya û Tirkiya û Îran jî li hev dan menatiq texfîf bi hêzên alî bi agirbest bê danîn ewana jî ro bi ro şerê çekdarî kêm dibe û rola çekar nema di hundirê Sûriye de divê tune bibe ew biryara Rûsyayê û biryara dewletê Ewropya û dewletê Amerîkaya û hemû dewletên ereba jî ên û çareseriya herî ya baş dest pê bê ev prosa siyasî ji bo dî bê şer divê şer nema bimîne di hundirê Sûriya çareseriyeke siyasî û piştre destûreke a nû ji bo Sûriya bê ava kir. Baş e mamoste. De Mistura rag hatibû ku gihandina şandeke yekbûyî bingaveke baş e. Gelo em hemî dizanin ku beyanname dawî hate der lê platforma Moskowê red kir. Gelo çawa wê wê çawa beşdarî Cinêv 18 bibin ku platforma Moskowê tê de ne tê de daxuyaniyê xwe ne zelal e. Ez bawer im mesela platforma Moskow ti bandora mezin nema karê bike li ser piştî daxuyanî û civîna çêbûyî û dê Mistura hazir bûyî. Ewana fişar hene wê civînê herine Cinêvê û piştî va encama jî civateke dî behs bibe, Sûçî jî behs bibe û ewana yanî biryara siyasî ya dewlî û divê dest bi çareseriyeke siyasî û lihevhatinekê di navbera rejîmê û opozisyonê li ser tiştê bi hevbeş bikin û başbûnî Baş xebera baş Sûriya mamosta yanî çareser ango bikin. eva tê wata ku bê bi bê platforma Moskowê hûn ê beşdarî Cinêv 18 bibin. Helbet, helbet Kongra Riyad bi bi daxuyaniya xwe ya siyasî ser ket û û gelek hilbijartin jî çêbûne heta îro jî Danûstandin bi Platforma Moskow ser hejmara çend şexsa kêm zêde li hev kirine lê ew tehefuza xwe ser xalna daye ew tişkî normal e ji ber vê yekê lê ew şanda hevbeş wê herê Cinêvê û dê Mistora jî li benda wa ye 28 ê mehê heker ne wê guhertin yan jî paşxistin. Paş mamosta kursiyek li ser grûpên çekdarên Turkman hatibû dabeşkirin. Gelo rola çekdarên Turkman di Turkman di opozîsyona Sûriyê de li ser xaka Sûriyê çi ye? Ew gelek hêzên ser Turkmana de beşekî giring in di gelê Sûriyeyê de. Tirkmanî ew hêzê wayê leşkerî di bakurê Sûriyeyê de hene, li dervî di herêma Humsê hene, li Quneytra hene. Ewana Tirkman wek divê diyar kirin gelekî dibêjin em baş hene li hundirê Sûriyeyê de. Ji ber vê yekê jî ne bes Tirkman tenê hazir bûn, hemû hêzên eskerî gelek ji wana vexwendî bûbûn û amade bûn li Riyadê û ew yek ji wan kesên hêzê ku hazir bûn yanî. Baş mamosta, Kremlîna Rûsyê îro ragihand ku ew hewl ew ê hewl bidin bo cinîvekê da ku opozisyona Sûriyê û rejîma Esed bi hev re bicivin. Ew nayê wata ku ew danpêdanê bi rêya dû nakin. Biryara dewlî vê Cinêv a 80 li dar kevê. Belê. Û tifaqa ku di navbera Rûsya û Siûdiyê û çûn û hatinê wê û Urdun û welatê Ewropa û Tirkiye ji hêlekê ev hena hemû û û tifaqa rûnişta Trump û Putin bi hev re li Vietnamê ew mesaja ku diyar kirin biryar hatiye standin divê çareseriya siyasî prosa siyasî qonaxa veguhêz dest bi çareseriya Sûriya dest pê bibe li Cinêvê û ew prose bi cedî bê meşandin navbera opozîsyon û rejîmê de. Baş mamosta kesê danpêdan Danpêdaneke demkî yan bo ji Riyad û kongreya encamên Riyad û de kir yan ti helwêst derketin yan derneketin? Heta niha ti berpirsivê dewlî ti negatîf derneketine. Ger ew biryareke Kongra Sûrî bû di bin sîwana dewleta Siûdiya Erebî de bû û Stîmistora weke şandeke dewlî ye hazir bû evana bi biraya biryara dewlî ye yanî ew mesela Kongra Riyad hatiye danîn helbet bi biryara dewlî ye yanî. Yanî mamosta tu Kongra Riyad du bi serkeftî dixwînî? Ser gorî berê, li gorî weka pirsgirêka ser asta Sûrî gaveke li pêş e. Ez nabêjim her tişt wê çareser bibe, gelek pirsgirêk hene, lê gavek ber bi pêş de hate avêtin. Baş e bo Kurdan di pêşeroja Sûriyê de kişan cûra ji deselatiyê baş e, otonomî baş e yan rêveberiya xweser yan federalî yan kijan cûra ji deselatiyê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê baş e? Hişkere em bêjin û daxuyaniyê ENKSê û beyana ENKSê û tifaqa ENKSê digel opozisyona Sûriyê hevpeymaniyê de çareseriya herî baş bo Sûriye federalîzm e û ev axaftin dibe hemû astayan. Ji ber vê yekê nerîna ENKSê hişkere û zelal e li hemû dera, li hemû meydana û li hemû qada dibêje. Ne ji Kurda re jî dibêje, ji Ereba re jî, li hemû kongra re jî dibêje. Baş, gelek spas bo Abdulbasit Hemo, cêgirê Serokê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyeyê ku tu li rêya Skype bi gel me bû. Gelek spas.